Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh sahabeki pir hêja û delal bû. Di herba Uhudê da ji Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tew neqetiya. Wexta ku Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam birîndar bû, mîgfera wî ya yani serparêza wî ya şikiya û hesinê mîgferê hesinê serparêzê di cênîgê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam da pit bû. Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh ve hesinana bi diranê xwe kişandin. Wexta ku hesinê ewilî kişand, diranekî wî pêşiyê şikiya. Wexta ku hesinê dikişand, diranê wî dudiya jî hat şikiyandin. Va diranê şikiyayî ji Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh ra sebeba iftixarê ye. Sahabe-i kiramê me dibêjin bi normalî bêdiranbûn li meriyan nê. Fakat bêdiranbûn li Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh werdu hat ku wê çawa giviya tebessüm dikir, dikeniya herba Uhudê dihat bîra me.